Silav û rêz dê û bavên hêja, wekî hûn jî dizanin, pêvajoya hilbijartina dersên bijarte, destpêkiriye û heya dehê sibatê berdewam dike. Daxwaza me ji we ew e ku hûn dersa kurmancî û zazakî ji bo zarokên xwe hilbijêrin. Em vê dersê hilbijêrin dê çi bibe? Bi hilbijartina vê dersê re xwendekar dê bikaribin baştir bi zimanê xwe biaxivin, bixwînin û binivîsin. Bi hilbijartina vê dersê re asîmîlasyon dê kêmtir bibe. Bi hilbijartina vê dersê re gelek mamosteyên zimanê Kurdî dê werin wezîfederkirin. Bi hilbijartina vê dersê re xwendekar dê bikaribe xwe baştir îfade bike û her wekî din. Em ji bo bala raya giştî bikişînin, li ser vê meseleya girîng ketine nava hewleke bê serûber de. Em dixwazin vîdeoyên xwendekaran ku têde helbest, çîrok û stran bi Kurdî xwendine li ser kanala xwe parve bikin û haya gelek zarok û malbatan bi vê pêvajoyê çêbikin. Heger vîdeoyên zarok û xwendekarên we hebin, hûn dikarin ji me re bişînin. Sînorê zimanê min, sînorê dinyaya min e. Werin, em sînoran di dinyaya xwe de derxînin.